Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê civînek ji bo xwecehiyên xwe yên navçeya Rojhilat li dar xist. Tê de pêşhateyên dawî û rewşa rêxistinî hate gengeşekirin. Duh roja Înê xwecehiyên Dêrik, Girkêlegê, 40 Axa, Nisriddîn Birhik, Tirbispî û Sinceq yên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê civîneka xwe ya asayî li dar xist. Civîn bi amadebûna berpirsê Ofîsa Karûbarên Xwecehiyên ENKSê Mihsin Tahir hate birêvebirin. Malpera fermî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê derbarî wê civînê belav kiriye ku rewşa rêxistinî û ya kargêrî ya xwecehiyên ENKSê her wiha pêşhate û rewşa siyasî û peywendî bi welatên cîran her wiha peywendiyên Kurdan yên derve di wê civînê de hatin gengeşekirin. Civîna asayî ya xwecehiyên encûmenê hevdemê wê yekê tê ku hemû ofîsên wê û yên rêxistin û partiyên wê ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk ve hîn girtî ne. Her wiha piştî wê yekê tê ku di meha Adara borî de û tevî astengî û rêgiriyên PYDê encûmenê çalakîne berfireh bi beşdariyeka cemaweriya mezin li dar xistin.